She's saying that I want to bring like bring the what? Ez Muna Beşîr Xelîl im. Ev du salê min vî karî dikim. Perwerde me mehekê dî sîh rojî perwerda a a îzalê me dî û perwerda a xitûra elî a xaniya me dî û teban di nav re jî perwerda a tibî dan me ji bo yanî ku Xwedê neke tiştek di heqil çêbû em giş jî em zanîbin vî karî nû em çilo alîkariya hevalê xwe bikin. Nû gelek eradê wilo çêbûne gelek însan vî tiştî mirine armanca me ji vî karî ev ê ya munezemak însanî em tên nû alîkarîk bi milet re bi zaroka re bi bi her kesî re yanî zarokê me jî di nav de û ê milet jî di nav de. Li gorî zehmetiyana însanekî ku perwerde nedîtibe ew zehmetiya wê heye bes yanî ê me wek dibê me perwerde dîtiye û me kar gelekî kiriye. Bilekis em gelkî kêfxweş in ji karê xwe û em ti zehmetiyê nabînin. Ana di xîlalê van du meha de em çûn Xemayil jî şixulîn û em piştî Xemayil me xilas kir em hatin vê dekê. Medya Aslan Deqorî, Em ketî sala di wezî karî dikim. Perwerda me destpêkê em li Temir me perwerde dikîn. Hedefa me tişkê însanî ku em zanin em dikin. Em erda xwe paqij dikin ji bo welatê me yê destpêkê. Ji bona ku nû meselen zarok nî hene sebîl pê li van ilxamanekê. Mutexelifatê ku DAIŞ danî em radijînî. Bi îcraatî me bi wiqayakê ku em parastina xwe jî bikin û em karibin fêdakê li miletê xwe jî bikin, li welatê xwe jî bikin. Navê min Yasmîn Silêman e. Karê mayîna berê min sê sala di munezemakî de ev kar dîtiye. Ê tewîyê û tehdîd li manatiq el xedra jê re dibêjin. Me forme çê dikirin. Me em pêşiya ê ê zalê dimeşiyan, me ji war mentiqe didîtin û me dida wa yanî mayîn ser me derbas bûne. Sê sala me ev kar kir û li vê munezemê ez ev di meh em kar dikin. Taban min perwerde dî û ez neqilîm îzalê li vê de. Melûmatên di cîhaz de bûn ez elimandin û çawa ez ê nas bikim bê ev zê çilo kar bikim û zû yanî gor vêna ez elimîm yanî karê eskerî yê ne ne di pir zehmet e. Hedefa min yanî min xwe fêdayî vî karî kiriye. Wek meselen ev erdê zîraî me bidin xwediyê wî na ev çend sal meselen xwe ser vî erdî xwedî dibin û yanî wê fêdê ji vî erdî bîn piştî ku em Paqij bikin ke medrese bi we kêfa zaroka bê yanî piştê mero paqij bike û mero bidiwa. Berî demakê jî hadis li vir bi xwe çêbû. Lawikek ji van bû herdu nigê wî jê bûn. Hedefek gelkî mezin e ki mero erda paqij bike ji bo miletê xwe ji bo ji bo me ji bo ereba û kurda û giş milet giş yanî ne Yanî karê însanî ye. Em giş hevalê hev in û em giş wek hev in û gelekî em mitfahim in û tişkî cudayî tune ye. Em giş wek hev in. Jin û mêr yanî li cem me wek hev in.